Radyo Guhdarê Delal, dema havînê ye, dema serê sabûnê. Gelek şembajarvanê me ji bo hê sabûnê berê xwe didine ber bi devê berê, pareke din diçine li çiya. Lê gelek hemvatenvanê me yek vê demê dervayê welêt dijîn, vedigerin tên bajarê xwe teseliya heval hogir qev pizmamê xwe dikin. Van roja seredana bajarê xwe yê dê Tbilîsî kir, hunermend, stranbêj û rejîsora Teyatra Kurdayê de Tevî Evlin, yek ji dîktorê yekemîn ya Radyo Kurdî ya Gurcistanê Zîna Ebdutaloyeva. Ez pir şa me ku min re mecal çêbû û ez rastî hevalkara xwe yê berê Sitiya Zînê hatim û navbera me xeberdaneke pir xweş, dirêj û balkêş çêbû. Îro ez ê perçek ji hevpeyvîna me pêşkêşî radyoguhdarên me hêja bikim. Lê berî destpêbûna hevpeyvînê ez ê bi kurtî nasiya we bidim jiyanama Zîna Edo. Zîna Edo Taloyeva yek ji stranbêjên navdar e, ev yek ji dîktorê yekemîn bû ya Redaksiyona Zimanê Kurdî ya Radyo Gurcistanê û yek ji hîmdarên tiyatra Kurdî li Gurcistanê bû. 23 Kanûna sala 1946 a bajarê Tbîlîsê li mala Edoyê Reşo û Qedoya Ereb de ji dayik bûye. Dê û bavê wî êzdiyên pêneber bûn ji wîlayeta Wanê. Zîna Edo maleke kurdên êzdî ye bi nav û deng de ji dayika xwe bûye. Bavê wî Edoyê Reşoyê Mendikî bajêr de xweşmêrekî jêhatî û serxwe bûye. Ev malbet di nav êzdiyên Gurcistanê bibû malbeteke çavdayînê. Temamê ewladê vê malê çar kur, Dawîd, Şebeb, Şalîko, Elî û keçeke van Zînê xwendina bilind xilas kiribûn. Her di birayê Zînê, Şebeb û Dawîdê Remetî înjînêr bûn, timî li ser qulxiya bilind kar dikirin. Ev jî cal cal çûne Remetê. Şalîkoyê birê Zînê wê demê li Rûsyayê dijî, zanyar û relehtnas e. Elo dîrektorê stûdyoya muzîkê ye. Dixwazim we agadar kim kurê birê Zînê Mîşayê Elo prodûserê stranbêjê me yê Eyan Hemîd e. Zîna Edo sala 1964 a dibistana navîn hejmara Sîvsisya ya bajarê Tbîlîsî temam kir. Sala 1970 beşa komêdiya mûsîkî û estradayê ya Fakulteya Şanogeriyê li Înstîtûta Tiyatral ser navê Şota Rûstawêlî temam kir. Ev êzdiya yekemîn bû ku li Înstîtûta Tiyatral ya Rûstawêlî de dixwend. Wî ansambla Gurcayê navdar Tsîtsînatêla de distra salê 1970, 1972 da û davî li Orkestra Estradayê Dewletê Rêro de devdevî 25 sal distra. Sala 1978 Zîna Edo dest bi xebatê dike li sê ciyan, li Radyo Beşa Kurmancî, li Tiyatroya Kurdî û Tiyatroya Rûsî ser navê Griboyedov. Ev dîktora yekemîn bû ya bernameyên radyo bi Kurdî li Tbîlîsê li ku jî pênc sal kar kir. Ev yek ji damezrênanên tiyatra Kurdî li Gurcistanê bû ku jî wek rejîsyor kar dikir. Her wisa jî Zîna Edo alîkara rejîsyora tiyatroya Rûsî ser navê Griboyedov de dixebitî. Tiyatroya Kurdî de xebata wê ya yekemîn bû spektakla Sinco Qîza Xwe Dide Mêr ku di nav temaşevanan de begemîke bilind qazanc kiribû. Sala 1998 ev ji Gurcistanê derbazî Dewletên Yekgirtî yên Amerîka ştata Maryland bû û heta niha jî li vir dimîne. Ji sala 2003 çawa dersdara dibistana civakî Amerîkayê kar dike. Niha kerema xwe guhdariya hevpîvîna me bikin. Roja te bi xêr Sitiya Zînê, bi navê radyoguhdarê me te bi dil û can silav dikim, te re serê sabûneke baş dixwazim. Ez pir şa me ji bo rasthatina me îroyîn. 20 salî zêdetir e me hev du nedîtiye, wadeke pir dirêj derbas bûye. Di emrê dewletê de, temamê dinyalîkê de gelek guhastin çêbûne û bê gilî di emrê te de jî. Ez bawer im mitacê hunurê te ye stranbêjî, dengê te ye dema veşandina radyo kurdî di nava radyoguhdarên me de gelek in û te dîsa bîra wan danî. Kerema xwe tu dikarî çend giliya dereqa jiyana xwe me re bêjî. Tu ser çavê min re hatiyî xwişka. Ez jî zaf bîra radyo kurda dikim, bîra Tilbîsê dikim, radyo guhdarê me dikim. Ev e 12 sal ez çûme Amerîkê dijîm vê derê niha. Tu dizanî paşî mektebê kuta kir Înstîtûta Tiyatra ya Gurcistanê navê Şota Rûstavêlî dest xebatê kir Fîlarmonîya Gurcistanê çûbûm gastrola ansambla dewletê de Rêro. Çend sal tu strayî? 25 sala zêdetir. Gelek spas Sitiya Zînê tu dikarî bidî bîra xwe tu çawa hatî Radyo Kurdî dereqa karê xwe li radyo me re bêje. Sala 1978 Keremê Anqosî gazî min kir. Televîzyona Radyo Kurdistanê kastîng çêbû. Çend cihalê Êzdiya hatibûn wê derê. Jûrnalîsta Gurca Eyan Kêto Landiye dengê min û Elî Efendî begem kir. Me teklîfê redaksiyê kirin bona xebatê. Sitiya Zînê te û dîktorê me yê dinê Elî Efendî çawa we weşana Radyo Kurdî vedikir tê bîra te? Ez ê bisebrînim. Vere Tilbîs, Radyo Gurcistan Şêvrê, Gudarê Delal, Gudariya Deng û Behsê heftekî bikin. Aferin zaf spas. 31 sal pêş de gava cara yekemîn dengê te Zîna Edo û Elî Efendî belayê dinê bû. Cara evlin dîroka gelên me de radyo belakirinê bi zimanê dê kurmancî weşanê dabû. Sitiya Zînê. Têkiliyên te Elî Efendî re hene? Erê, Elî Efendî niha dimîne Kanadê. Weke 10 sal pêş de Elî tev jina xwe Lîlî hatibû Amerîkayê, şuxlê wî Washingtonê hebû, me hev dît. Tu 5 sal di radyoyê xebitî, tu çima ji radyoyê çûyî? Paş de gazî min kirin Fîlarmoniyê. Rêvebirê Ansambla Rêro paş de gazî min kirin. Ansambla çû gastrola, em pê re nedigihîşt êdî bixebitim radyoyê. Dilêşeke mezin ez mecbûr bûm bihêlim xebata ser radyoyên tiyatra Kurda. Dereqa karê xwe li tiyatra Kurdî tu dikarî çend giliya bêjî? Sala 1978 jî çûme tiyatra Kurdî, me vekir. Me dest pê kir. Keremê Anqosî gazî min kir, me vekir. Gela cihalê me kom bûn. Şalîko Bêkas, Têmûrê Çildergûşî, Îskoyê Dasinê, Kulîlka jina Antonê Çildergûşî bû. Zef cihalê zin fireset bûn. Serxwe bûn, aqil bûn, alîkarî didana tiyatrê. Spektakla te ya ewlin kîjan bû? Spektakla me ewil Sincoqê za xwe dide mêr. Kengê Keremê Anqosî gazî min kir seba tiyatra Kurda. Min re zaf çetin bû. Tenê min gazî Mirazê Cefer kir seba alî me ke. Miraz Cefer jûrnalîst bû. Me her tevayî koma tiyatrê çêkir, spektakl didanî, tiyatra me pêş de diçû. Mixabin ku rewşenbîrê mînanî te ji dewlet koç kirine, çûne û zû zû nikarin bên cî miskanê xwe. Cara dawiyê pêştirê niha tu kengî hatibû li bajêr? 12 sal ez nehatime Gurcistanê, dikim ez zaf hez dikim şeherê me. Burada gumana min heye ez ê zû zû bême bajarê xwe. Sitiya Zînê te çawa bajarê Tbilîsî dîtin a te Tbilîsî hatiye guhastinê? Zaf hate guhastinê. Alê başê de jî, alê êsa jî çi hebû bîra min de niha ev tune ye. Lê xweş e, xweş e. Ez zaf hez dikim bajarê xwe. Amerîkê tu çawa mijûl dibû? Çi dikir? Çawa tu dest xebatê kir? Hinekî zor bû. Dixebitîm tev zara, zarê sawa. Ez paşê ez çûma mixaza û Rûsa. Êdî 7 sal ez dixebitim îşkola tev zarê nexweş yê Down, yê autîstîk. Ez alî zara dikim bikarin binivîsin, bixwînin, stran jî, sport. Rewşa Kurdên Êzdî Gurcistanê te çawa dît? Yazix gel welatê miletê me derketin û çûne welatê der. Banga çûbûna wan ez fehm dikim ez xwe xwe çûme Amerîkê. Lê çawa tê guhastinê? Alî başbûnê yan alî xirabûnê? Bar dikim alî başbûnê. Zarê me dixwînin diçine pêş de, diçine sportê, muzîkê, xwendina bilind bistînin Amerîkê de, xwendina bilind bistînin Ewropayê ev zaf baş e seba miletê me. Amerîkê Kurdê Êzdî rûniştine? Kurdê Êzdî na, Kurdê Iraqê, Sîriyayê. Ez çûme redaksiyê Dengê Amerîkê li Washingtonê bi derê min navnîşeya xwe da. Kurdê Iraqê, Sîriyayê. Bibexşîn radyo gudarê delal, ez 12 sal Amerîkayê min xeber neda zimanê dê. Bibexşîn ez ve hez dikim. Min hevekî bîr kiriye, her tim bîra min danin. Tu gudarê radyo belakirinê me dikî? Pê hesab ke hingî ev hatime vira, wekî şikir radyo me ronkayî heye. Planê te yê paşerojê çi ye Sitiya Zînê? Tu dixwazî vegerî bêyî Gurcistanê? Erê, ez dixwazim vê derê bixebitim heta tu dikarim lê paşê ez dixwazim vegerim welatê min. Sitiya Zînê, ez zaf ji te razî me, te re dil û can di jiyan û karê te de serkeftinê mezin dixwazim. Bendê notla te bira Xwedê gelekî bide Êzdîxanê. Oxira xêrê te re dixwazim tu bi xêr xweşî bigihîjî li cihê xwe. Ez bawer im civaka me qedrê emekê te yê hêja di warê pêşdabirina kultura gelên me de wê timê bilind qîmet dike. Spas xwişka Bihar. Bi sebr ez bê ez bîra we de me. Dîsa carekî spasiya we hemiya dikim. Gudarê ezîz ve bihîst hevpêvîna min digel Zîna Edo Taloyê ve. Guhdarên ezîz bernameya han şeş sal berî wê hatibû amadekirin û veşandin. Çawa tevpêvînê de xanim Zîna Edûtaloyeva me re gotibû ku xeyala wê ye vegere bajarê zarotiya xwe, xêzaniya xwe, şikir vê gavê re Zîna Edûtaloyeva digel malxê xwe ew êdî çend me vegeriya bajarê xwe û taxeke bajarê Tbîlîsê kevnar de xwe re maleke xweş kirîne. Em hêvîdar in ku zûtirîn dem Zîna xanim wê zanîna xwe, hunerê xwe pêşkêşî gelê xwe bike. Em xanim Zîna Taloyeva re temenê dirêj, xweşbextiyê û di kar û jiyana wê de serkeftinê mezin dixwazin. Bigre destê min bigre Bigre destê min bigre Min xwe re bive Min xwe re bive Welatê min. Bêje tu min re bêje Bêje tu min re bêje Bêje welat şîrîn e Bêje welat rengîn e Welatê min. Sal derbas bûn, ez mezin bûm, welatê xwe gelek dûr bûm, jîna welat divê şîrîn e, çima ez issa zaf dûr bûm, jîna welat divê şîrîn e, çima ez issa gelek dûr bûm. Bigre, destê min bigre, bigre, destê min bigre. Guhdarên ezîz weşana me ya îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Bername Bêlos Turkî pêşkêşî vekir. Heta nî weşana nû bimînin nava xêr û xweşiyê de.